Hûn meraq nakin bê rojên dawiyê yên Seddam Husên serokê berê Iraqê çawa bûn, li ku bû, meselen çi dikir, kî li gel wî bû, bi kê re dida û distan, çi dixwar, çi vedixwar, çawa pêwendiya wî li gel derve hebû, fîlmek li ser wê çêbûye. Navê fîlmê jî Veşartina Seddam Husên e. Fîlmeke nû ye, derhênerê wê Kurd e, Helkewt Mistefa ye, behsa wan rojên dawiyê yên Seddam Husên dike. Kişandina wê fîlmê deh salan dirêj kiriye. Di navbera Norwêc û Iraqê de ew kar bi awayekî hinekî veşartî jî dizî hatiye kirin. Fîlm dokumenta rojên dawiyê yên jiyana serokê berê yê Iraqê Seddam Husên e. Li gelek welatên Erebî, Amerîka û Ewropa hatiye nîşandan. Îro li Hewlêrê li Sînema Empire tê nîşandan. Her wiha wê li Silêmaniyê li City Sînema û li Duhokê jî li Sînema Duhokê, Duhok Mall were nîşandan. Peyamnêra me Helebçe Sadûn ji Sînema Empire li Hewlêrê li gel min e ku li wê derê ev fîlm tê nîşandan. Helebçe di xêr hatî. Ka ji min re hinekî behsa atmosfêra wê derê bikî. Dilbixwîn dem baş ji bo te û bînerên Rûdawê. Em niha li Sînemaya Empire in li Hewlêrê. Îro nemayîşa taybet e ya fîlmê Veşartina Seddam Husên ku çîroka Ela Namîq degere ew kesê ku 235 rojan Seddam Husên di nava çalekî de li başûrê Tekrît veşartî hêlayî di demekî de ku nêzîkî 150,000 serbazên Emrîkî di wan roja de lê digeriyan. Îro nemayîşa taybet e ji sibe ve êdî wê li hem Hewlêr hem Silêmanî hem Duhok wê rojane bo çar caran wê were nemayîş kirin. Yanî rojê çar caran ew film wê hebe em ê niha behsê bikin wê çi dema de cih hebe ji bo ku xelk bikaribin werin li vê dekê amade bin û berê xwe bidin vî fîlmî. Taban ev fîlme Dilbixwîn 12 salan vekêşa heta hate amadekirin. Çima ji ber ku ew cihên ku dixweste taban ev ev fîlmeyê derhênerê Kurd Helkewt Mistefa ye. Ewî jî behsê kir ku nêzîkî 12 salan vekêşa wênegirtina wê ji ber ku ew cihên ku dixweste Wênegiriyê li wê dekê bike, ew cihe ji 2014 heta 2018 Helkewt Mistefa niha diaxife Helebçe, dengê min nayê te, ez ê piştre careke din werim cem te binêrim ka Helkewt çi dibêje li ser fîlmê. بۆ بەخێرهاتنێکی وەفدی حکوومەتی عێراق ئەکەم وەزارەتی ڕۆشنبیری عێراق کە ئەمڕۆ بۆ ئەم نمایشە لێرە ئامادەن، هیوادارم کاتێکی خۆش لەگەڵ فیلمەکە بەرنە سەر. ئەمڕۆ بۆ من زۆر تایبەتە. لەبەرئەوەی لە وڵاتی خۆم لە هەولێری خۆشەویست یەکەم نمایشی فیلمەکە ئەکرێت. شاردنەوەی سەدام لە عێراق لەلایەن کۆمپانیای ئێمپایەر لەگەڵ 14 وڵات سیانزە وڵاتی عەرەبی و لە عێراق بە سپۆنسەری ڕووداو بڵاو ئەکرێتەوە. شاردنەوەی سەدام تا ئێستا لە دە وڵاتی ئەوروپی بڵاو کراوەتەوە. ئێستە لە سینەماکانی وڵاتانی عەرەبی ئیشەکات و هەر ئەمساڵیش لە تەواوی جیهان بڵاوەکرێتەوە. لە سبەینێوە شاردنەوەی سەدام لە سینەماکانی هەولێر و سلێمانی و دهۆک ئیشەکا. بە داخێکی زۆرەوە تا ئێستا حکوومەتی عێراق، وەزارەتی ڕۆشنبیری عێراق بڕیاری ڕەزامەندی نەیاوە کە فیلمەکە لە شارەکانی باشوور لە بەغا و بەسڕە و کەرکوک نمایش بکرێ، هیوادارم و چاوەڕوانی ئەوەم هەیە کە حکوومەتی عێراق ڕەزامەندی بە نمایشکردنی فیلمەکە بات. شاردنەوەی سەدام بەرهەمی کۆمپانیای هەنێ فیلمی نەرویجییە بە هاوبەشی لەگەڵ وەزارەتی ڕۆشنبیری نەرویج و تۆڕی میدیایی ڕووداو. و لەگەڵ چەندین کۆمپانیا و دەزگای کلتوری لە وڵاتانی دەرەوە. سوپاس بۆ متمانەی هەموو ئەو لایەنانەی بەشداریان کرد لە بەرهەمێنانی ئەم پرۆژەیە. سوپاس بۆ متمانەی هەموو لایەک لە پاراستنی ئەو نهێنیەی کە چەندین ساڵە ئێمە کاری لەسەرەکەین. دوانزە ساڵ سەرقاڵی ئەم فیلمە بووم، بەڵام زۆر گرنگە بڵێم کە بە تەنها ئەم کارەم نەکردووە و هاوڕێیەکی زۆر چەندین کۆمپانیا و دەزگای کلتوری لە دنیاە بەشدار بوون لەم پرۆژەیە و پێشەوەی سوپاسی ئەو بەڕێزانە بکەم کە لێرە نەمەوێت سوپاسی ئەو بەڕ ئەوانە بکەم کە لێرە نین سوپاسی. بۆ کۆمپانیای ستۆری لاینی نەرویج کە وەبەرهێنانیان کرد لەم پرۆژەیە. سوپاس بۆ وەزارەتی ڕۆشنبیری نەرویج. سوپاس بۆ وەزیری ڕۆشنبیری نەرویج. سوپاس بۆ ئیتفا کە لە ساڵی 2012 لە ئەمستەردام ڕێگەیان نا بە من بە نهێنی پرۆژەکە لەگەڵ پلاتفۆرمەکانی جیهان باس بکەم. سوپاس بۆ هەموو هاوڕێیان و ستافی نەرویج و سوید و دانیمارک کە بەشدار بوون لەم پرۆژەیە و ئەو هاوڕێیانەی کە لێرەن. من ئەمەوێت سوپاسێکی زۆروی کاک نەشوان و کاک سەلوان بکەم لە کۆمپانیای بابلیۆن ئەوان ڕێگەیەکیان بۆ من دۆزیەوە کە عەلا نامق ببینم و سوپاسی کۆمپانیای بابلیۆن ئەکەم کە هەمیشە دەرگایان بۆ من کراوە بووە. سوپاس بۆ کاک ئەیهانی محامی کاک ئەیهان لە کوێیت؟ خۆت هەستە کاک ئەیهان قوربان تۆ دە ساڵ وەرگێڕانت بۆ من کرد لە هەموو سوچێکی دنیا ئەگەر تەرجومەی غەڵەتە تەرجومە غەڵەتیش هەبێ لە تەرجومەکەوە خەتای تۆیە. سپاس بۆ لۆناخان و کاک جوتیار کە بە نهێنی هەموو تەرجومەی ئەو دۆکومێنتانەیان کرد. سوپاس بۆ کاک زانا تەقیەدینی گوڵ لە کوێی کاک زانا؟ وە سوپاسێکی زۆر بۆ کاک سەلوان کاک سەلوان تۆ لە کوێی دەم چەند ڕۆژە زۆر ماندوو بووی سوپاس بۆ خاتوو کەناری گوڵ کە بەڕێوەبەری بەرەمە خاتوو کەنار سوپاس بۆ کاک تاڕق کاک تاڕق گیان خۆتمان پێ پیشان بە. سوپاس بۆ کاک ئاراس کۆیی کە لەگەڵ مۆسیقای ئەوروپایا بەشدار بوو بە ئالەتی شەرقی. سوپاس بۆ گوندی سفەی خۆشەویست کە دەرگایان بۆ ئێمە کردەوە و بەڕاستی بەبێ ئێوە ئەو فیلمە ناتواندرا دروست بکرێ من لێرەوە زۆر زۆر سوپاستان ئەکەم. سوپاس بۆ کاک بەرزانی گوڵ، کاک بەرزان قابیل. تۆ شەو و ڕۆژت خستە سەر یەک بۆ ئەوەی ئێمە بتوانین ئیش بکەین. سوپاس بۆ مام یاسین، مام یاسین لە کوێی قوربان؟ سوپاس بۆ کۆمپانیای ئێمپایەر کە فیلمەکە لە 14 وڵات بڵاوەکاتەوە. سوپاس بۆ خزم و کەسوکار و هاوڕێیان و بۆ دایکم و براکانم و مام و خزمەکانم کە لێرەن ئامادەن، بەخێربێن سەرچاو. و سوپاسێکی زۆرم بۆ تۆڕی میدیایی ڕووداو هەیە کە ئەم بەڕاسیمە بەڕێوە ئەبەن و من زۆر سوپاس گوزارم و سوپاسی زۆر زۆرم بۆ یەک بە یەکی کارمەندانی تۆڕی میدیایی ڕووداو هەیە. ئەمەوێ سوپاسی ماندووبوونتان بکەم، بەبێ ئێوە زۆر زەحمەت بوو ئەم پرۆژەیە بەرهەم بهێنرێ. چەپڵەیەک بۆ خۆتان لێبەن تکایە. کاک ئاکۆی گوڵ لە کوێ دانیشتوویت؟ کاک ئاکۆ؟ زۆر سوپاسگوزارم بە هاوڕێیەتیت بەڕاستی سوپاسی یەو متمانە پاراستنەت سوپاسی هەموو پشتگیریت ئەکەم من زۆر سوپاسگوزارم بەبێ تۆ زۆر زەحمەت بوو داواتان لێ کەمێک چەپڵە بۆ کاک ئاکۆ تکایە و داوای لێبوردن ئەکەم لەوانەی ئەگەر ناوم نەهێنابن پێش ئەوەی فیلمەکە ببینن حەزەکەم بەس دوو شت بڵێم. شاردنەوەی سەدام چیرۆکی عەلا نامق ئەگێڕێتەوە نەک سەدام تکاتان لێ ئەکەم چیرۆکی عەلا نامق ئەگێڕێتەوە کە 235 ڕۆژ سەدام حسێنی شاردەوە ئامانجی من لە بەرهەمێنانی ئەم فیلمە تەنها یەک شتە کە هەموومان لە ڕابردووی خۆمان شتێک فێر ببین هیوادارم کاتێکی خۆش لەگەڵ فیلمەکە بەرنە سەر. وابزانم میکرۆفۆنەکەش باش بوو لەم کۆتایە ئێ باش مشکیلە نییە هیوادارم کاتێکی خۆش لەگەڵ فیلمەکە بەرنە سەر و یاخوا بەخێر بێن و چەپڵێکیش بۆ خۆتان. بەلێ ڤ هەلکەوت مستەفا بوو دەرهێنەرێ فیلما ڤەشارتنا سەدام حوسەین کو نها مەراسیما وێ برێڤە دچە یعنی گالaya فیلمێ یەکەمین جارە لە هەولێرێ تێ نیشاندار ڕووداوێ ژی سپۆنسەرییا وێ یا مەدیایی کریە حەلەبچە بەری کو بچم جەم هەلکەوت حەلەبچە لە. Sînema Empire li gel min bû. Hîn hîn Helebçe Helebçe baş bû ku tu neçûyî. Helebçe biborîne me yanî me axaftina Helkewt da derhênerê fîlmê te dixwest behsa behsa çi bikî? Baş. Dil bixwîn min divê ez behsa tiştekî bikim. Niha Helkewt spasiya kesekî kire, ew kesên ku spasiya wa kirîn ku alîkar bîn ji bo Amadekirina vî fîlmî yek ji wan kesan Yasîn Mihemed Emîn e ku ez gelekî spasiya wan wî kesî jî dikim. Înca ew kese niha mêvanê min e. Yasîn Mihemed Emîn kî ye? Ew kes e ku ekteriya rola Sedam Husên di nava vî fîlmî de dikir. Ba ew ji me re behsê bike wan 15 rojê ku ew role gêray çi kir, çawa nebî, hestî wî çi bî, ba ew ji me re behsê bike. Kak Yasîn, spas ku tu li vê dekê amade bî. Em dizanin me tu ji wê spasiyê hiştî. Belê. Kak Yasîn ji min re behs bike. Boçî tu hatî hilbijartin bo em rola ka tu rola kesekî wekû Seddam Husên bigerî? Belê. Wela ewa kak Helkewt taban derênerî filmeke. Bi sutfe ji yektirman dît. Bi sutfe yektirman dît ke dîtî û dewrekan tozekî wekû têst. Ewa bikan ewaka bi rastî gotî zor baş e aqlim degirîtin û duyê şe min hindek newratî wekû ewaney çawim hindekî birom pirsîm ewana tozek li Sedam û şiklî bi rek le bejnim mesela zor tetbîq nîye belam qîçeşî ji pê de çûm mikyazî şiyan lew kirdim îtir deybîn êsta ka Sedam Husên xweyîtî. Baş e. Kak Yasîn te behs kir te got nêzîkî 15 rojan me ew ew teswîra û ew wênegirtiya hemî kire. Basî hinek mewqifa bo min bike. Xweşî em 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 rola bo te çi bî be taybet berî êsta jî te ekterî kiriye belam eme çend bo te giring bî em em fîlme em rola. Ewa her çend birê giring e çunka min temsîlî kabrayekî dikim ewaney li zemanê Sedam Husênî jiyayne dezanin çi bû Sedam Husên. Ewan dizanin Sedam Husên çi bû. Wê li heştayekan bi taybetî li hukmê Sedam Husênî ê bo min şanazî ye teban min dewrî kabrayekî lew bibînim. Yek. Du, xelkek heq waye derz li Sedam Husên werbigirîtin. Xaseten hakimekanî Ereb, Iraq bi giştî herêmê xweş ne. Sedam Husên kesek li marê xwe nedewêre bilê Sedam Husên. Dibe bilê Seyîd Reîs. Wayan li xelkî geyand bû dîwar bicê. Yanî ewende tund bû, ewende nîzamekî tukmey hebû. Bew duwayeş hemû xelk dîtiyan. Min dare hûrtke girtiyan û kindiriyan li min û xinkandiyan. Yanî li esmanê hate erdê. Ferqeke yê erd û esman bû. Min dewrî ew kabrayê bînim yanî bow xelkeyî birêm, bow xelkeyî birêm eger Sedam Husên eway lê hat teban em goş herwatan lê dê. Baş e. Nexweşî em rola çi bûye kak Yasîn? Nexweşeke tu bizanê Sedam Husên wekû gotim kes newêre birê Sedam Husên. Li hîk re nîzamî lê têkçû xelk nima. Hemû ewaneyî hûşî li pêşî her di pirindeyan go. Bi ruh û bi ciyan li pêş tu Sedam li gerî rastgo nebûn hîçyan. Dawî pirsyar kak Yasîn. Nazanim mewqifek çêbibî lay we bo babetî cil û ber kuştêt ewa bo me ha basî ew mewqifa ger tu bikê. Wela ewa kak Helkewt dûnêke basî kir biran emin her îhtîmamim bew ştê neda. Li cêyekî Sedam Husên xoy deşwa teban emin û Elayîn herdukman ew piştî wî deşom em piştî wî deşom wexte gotî kure mam Yasîn Helkewt gotim çi ye gotî logoy Barcelona li pê we lo xatirî xwe gotim baş e kaka ew roj teswîrê me ragirt sibeynê hatim û kure gotî xwe ro kirtiye Real Madrid îşekan ew hebû wela gelek jî pêm pêken gotim kure wela şteşî li ser danê erê wela xweş bû naxweşîş bû teswîreke rojek rawesta li ser ew halê. Li ser ew ew Erê wela. Kak Yasîn zor spas. Tu dikarê herî tu jî hazir bê li wê dekê amade zor spas. Zor spas. Dil bixwîn ez bijim tu wekû gelek kesan te mereqe niha tu jî li vê dekê amade bê ji bo tu berê xwe bidê film lê bawer nakim tu bikê ji ber ku film li demjimêr 7:40 xulek dest pê dike heta 9:10 xulek lê bo rojên bê tu jî dikarê û her kesek li Hewlêr dimînê dikarê werê Berê xwe bide vî fîlmî demjimêr çend? Demjimêr du, demjimêr çar, demjimêr heft û demjimêr heşt. Ev fîlm li Sînema Empire di nava Family Mall de dikarin werin û berê xwe bidin de. Helepçe zor zor spas ez hatibûm dawetkirin helkewt ez dawet kiribûm gelekî spas min lêborîna xwe xwest ji ber ku di saeta nîşandana fîlmê de bulten hebû lê ez ê biçim lê temaşe bikim. Helepçe Seedûn ji Sînema Empire ya Hewlêrê.